Birêz Xalid Dabûnî, peyvdarê Desteya Rizgarî û Geşepêdana Iraqê ku di Hewlêrê payekî rasta xwe di gel me de be em ê behs bikin. Birêz Xalid gelek spas ku hûn gel me de ne. Hîn weke Desteya Rizgarî û Geşepêdana Iraqê çi aliyekî bi yasayî dibînin, çi aliyekî bi neyasayî dibînin. Mebesta min hem derkirina yanê pesendkirina yasayê, dîfra ragirtina wan yasaya ji aliyê Dadgeha Federalî ve. Kî ne li ser heq û kî ne yasayî karê yasayê kirî. شكرا للاستضافة. Spas ji bo vê derfetê, spas ji bo we hemûyan. Bi rastî ev biryara ku ji Dadgeha Federalî derketiye, ev biryar bi rastî ne tiştekî nû ye li ser vê dadgehê. Wek hûn dizanin ku gelek kes li dijî vê yekê bûn. Di nava perleman de ew ê ku hinek alî li dijî wê bûn, Dadgeha Federalî jî temaşeyî vê temaşeyî vê van biryaran dike û çareser dike. Ez dikarim wê yekê bêjim tişta ku duh derket ne cuda bû ji vê yekê. Heger ku gelek nerînên cêwaz jî hebin ji bo şirovekirina şirovekirina vê rewşa ku hebû, Ez dikarim bêjim ku ev yek rêkareke rûtînî ye ya Dadgeha Federalî. Wek hûn dizanin Dadgeha Federalî ev biryar ranewestandiye yan jî tenê rawestandiye ez dikarim bêjim. Ji nav nebiriye. Ev tenê demkî ye. Bi rastî em dikarin dikarin tanelêda jî em dikarin lê bidin. Ew ew aliyê ku skale tomar kiriye ew bi xwe jî endamê Parlemana Iraqê ne. Ji bilî wê yekên yasa pirsa yasayî yan jî şirovekirina yasayî ji bo vê biryara Dadgeha Federalî ez di wê baweriyê de me ku pirsgirêk ew e ku di serokatiya parleman bi xwe de ye bi rastî pirsgirêk dûr de ye derencama nebaweriyê di navbera wan partiyên desthilatê de di nava parleman de ku arasteya wê li ser wê mekanîzmeke şaş bû bi rastî dema ku dengdan li ser sê birya sê sê yas proje yasayan hate danîn di demekê de ev ye ev ye jî bi rastî tiştekî şaş bû hişt ku hejmareke parlamenter vê dijî vê yekê derkevin. Ew ez karim bêjim dijayetiya mekanîzma dengdanê di nava parleman de li ser vê van biryaran. Ev yek bi rastî derencama ew nerîna di nava cadeya Iraqê de ye ku beşek ji yasa yan jî yasa evana hemû jî bi siyasî hatine kirin bi rastî. Ev yek jî reaksiyonek çêkir, karvedanek ji aliyê cemaweran ve çêkir. Taybet yasaya lêborîna giştî ku wek ku dizanin bi sedhezaran xelkê Iraqê li bendeyî vê lêborîna giştî bûn, wek hûn dizanin soza ji sala yekê ya pêkanîna hikûmeta Iraqê soz hatibû danîn ku ev ev lêborîna giştî were derkirin lê heta niha jî nehatibû derkirin wek hûn dizanin di di karnameya hikûmeta Sûdanî de ev yek hatibû ku hêviyên xelkê me li ser wê bi ku ji bo ku Di berjewendiya ew kesên ku zirarmend bûn bê derkirin bi hezaran kesên kesên bêguneh di nava van zindanên Iraqê de nana. Mixabin niha ez dikarim bêjim di negeşbîniyek heye, reşbîniyek heye di nava cadeya Iraqê de ji bo rawestandina vê yasayê. Ev guhertinên ku çê dibin di nava cadeyê de yan jî ev guhertinên ev rêkarên ku têne kirin ji Dadgeha Federalî ve ez di wê baweriyê de me ku bi rastî neguncawe li gel rewşa niha ya Iraqê em niha di rewşeke rewşên herêmî û rewşeke Baş e berêz Xalid, ha divê rewşa herêmî ya aloz û heta Iraq jî tê de derbas be. Qonaxa duwem ya piştî ragirtina van yê sê yasa bi taybetî jî yasaya lêborîna giştî. Pêtiviya Dadgeha Federalî bi hemahengî digel Civata Nûnerên Iraqê çi bikin? Hem sunne dilxweş bin bi berdana zîndaniyên xwe bi taybetî jî bi lêborîna giştî û derkirina lêborîna giştî. Hem jî ew tirsa li dev şîeya jî mestir lê neêt. Tirs li dev wana peyda nebe. Weke ew jê dibêjin renge tîrorist yan jî kesên tawanbar bi tîrorê. Bêne azadkirin. Wek te ku wek min got niha rewş di nav xwe û herêmî bi rastî aloz e. Pêwîstî bi aramiyê heye bi rastî. Ne rast e dema ku biryarên wisa derkevin bi rastî di demeke wisa de hestiyar de. Niha hemû eşkere ye ku Partiyên Şîe diyar e diyar e gelekî dilê wan xweş bi van biryar e. Nîşaneya wê yekê ew e ku çerçoveya hemahengiyê daxuyaniyek derxist di vê derê. Pêşwazî û piştevaniya biryara Dadgeha Federalî kir bi rastî. Ev yek nîşaneya wê yekê ye ku hinek alî hene dixwazin di aliyê siyasî de Sûdmend min li ser hesabê berjewendiya giştî ew dixwazin ji bo hilbijart bo hilbijartinan ji xwe re sûdê werbigirin wek hûn dizanin hilbijartin jî hîn zû ye lê ew hewl didin ku reklameke hilbijartinan niha zû ji xwe re bikin ev yek jî bi rastî zirarê digihîne prosesa siyasî li nava Iraqê û tevahiya Iraqê bi giştî jî ez dikarim bêjim. Heger tu dest ji sozê xwe berde, tu cîbicî neke van sozan û bernameya hikûmî di dema ku dengdan li ser hat danîn nava parleman de ev ya zirarê digihîne prosesa siyasî bi awayekî gelekî mezin û bandorê li cadeya Iraqê dike wek hûn dizanin cadeya Iraqê aloz e niha di vê dema de ha di siyaseteke gelekî pîs li dijî wê tê meşandin. Ev rêkar ez di wê baweriyê de me ku tekez Em rêzê li yasayê digirin, em rêzê li biryarên Dadgeha Federalî digirin, lê divê nerîneke berfirehtir hebe bi rastî ji aliyê Dadgeha Federalî ve ji bo serderî li gel van biryaran, li gel van rêkaran ku taybet in bi van biryaran. Wek min behsa wê yekê kir. Ew nerîna berfireh çawa be taybetî jî di vî demê de? Her wiha yasaya xan û beran taybet bi Kerkûkê bi Kerkûkê yan jî yasaya yasaya barê kesî mala mala Şîe bi xwe jî bûye du beş li ser vê yasayê ev dijatiya ku hatiye kirin wê mala Şîe bêtir bê dabeşkirin. Baş e te behsa nerîna berfirehtir kir. Ew nerîna berfirehtir çi nerîneke divê taybetî jî Dadgeha Federalî bigirte ber. Mebesta min jî yasa lêborîna giştî heta wê mijara te jî behs kiriya yasa mulkdariyetiyê yan jî vegerandina mulkê wî xelkiyê ku zerarmend bûyîne serdema Be'es. Wek hûn dizanin ew skaleyên ku hatine pêşkêşkirin ku ji aliyê ji nava parleman hatiye kirin ew parlemanterên li ser bo xwe ne û beşek jê ji aliyê parlemanterên partiyên Şîe hatiye pêşkêşkirin ku li dijî van biryara bûn. Niha niha top di di meydana Dadgeha Federalî de ye. Pêwîst e Dadgeha Federalî ez wê baweriyê de me ku heger heger dubare careke din ev biryar vegeriya parleman wê wê demê wê çi bibe wê wê rewş aloztir bibe bi rastî wê di nava aliyan de û ev yek bi rastî em pêwîstiya me vê yekê nîne bi rastî di vê dema niha de wek hûn dizanin demeke hestiyar e pêwîst e Dadgeha Federalî yan jî em hêvî dikin bi rastî em hêvî dikin ku de ji ber ku Dadgeha Federalî biryarên wê cihê rêzê ne em nikarin dijî wê rastin lê Ez dibêjim ku ji bo berjewendiya giştî ez di wê baweriyê de me pêwîst e Dadgeha Federalî bi awayekî lezgîn van skaleyan zû li ber çav bigire û nehêle ev rewş aloztir bibe û neyê neyê îstixlalkirin bi rastî ji ber ku hûn dizanin di ava pîs de gelek niha hene dixwazin sûdê ji vê rewşê werbigirin. Divê Niha. Ev rewş aloztir û berfirehtir nebe, ji bê Dadgeha Federalî serderiyeke baş li gel vê yekê bike, ji ber ku ev ne ji berjewendiya hemû aliyan bi giştî ye. Mijar di dawiyê de ez di wê baweriyê de me ku pêwîst e ji aliyê siyasî were çareserkirin ne ji aliyê yasayî. Baweriya min ev e ya. Ev partiyên ku nakok in niha di nava xwe de yên ku beşek ji wan skale tomar kirine yan jî hinek li dijî wê rawestiyane pêwîst e tewafiqeke di navbera wan de were kirin ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê vê pirsgirêkê ji bo ku ji bo ku ji aliyê yasayî ve were çareserkirin ji bo ku bi awayekî hêsan were çareserkirin ew aliyên şîe taybet ez dibêjim ku ewên ku skale tomar kirine dijî vê vê rûniştinê pêwîst e ew bi xwe jî ji bo kontrolkirina vê rewşê bi taybetî ji nerazîbînên sunneyan dadgeha federalî demê dibê de bi taybetî jî heta boykot jî heye dê çi çareseriyek hebe birêz Xalid Debûnî berdevkê Desteya Rizgarî û Geşepêdana Iraqê ji Hewlêrê digel me dabûn gelek spas bû.